دمجمێری یازدەی سوبەهی بدەما قامشلۆ لێڤەگەرا سیاسیە کورد لە ڕۆژاڤایە کوردستانê civîna xwe ya Sêmîn lê dardixe û biryara her du komîtên hemwarkirina girêbesta civakî ya Rêveberiya Xweser û ya leşkeriya hevbeş bên ava kirin. Nûçeganê Arkê li bajarê Qamişlo ragihand ku îro demjimêrî yazdê bi dema Qamişlo civîna Sêmîn ya lêvegera siyasiya Kurd li Rojavayê Kurdistanê li çayxaneya Kobanê ya li taxa Kornîş ya bajarê Qamişlo dest pê kiriye. Beryaniha jî endamê lêvegera siyasiya Kurd li Rojavayê Kurdistanê Fêsal Yûsif ji Arkê re ragihandibû got biryara di civînê de du komît bên ava kirin, yek ji bo hemwarkirina girêbesta civakî ya Rêveberiya Xweser û ya din jî ya leşkeriya hevbeş got biryare her komîtek ji neh kesan pêk bê. Çavkaniyekê ji nava civînê ji nûçegihanê Arkê re yê li bajarê Qamişlo re da zanîn got nûnerên Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê di lêvegerê de wê daxwaza rawestandina hilbijartinên şaredariyan yên got tevdem amedekariyan ji bo wê dike û propagandaya hilbijartinan jî li gelek bajar û bajarokên devera Cezîrê dest pê kiriye. Wî çavkaniyê her wiha ji nûçegihanê Arkê re da zanîn got nûnerên encûmenê di lêvegera siyasî de her wiha wê daxwaza rawestandina leşkeriya neçar û girtina ciwanan bike û eger tevdem bi daxwazên wan razî nebe dibe got peymana dihokê neye cîbecîkirin û bêhilûşandin. Ji aliyekî din ve duh endamê lêvegera siyasiya Kurd li Rojavayê Kurdistanê İsmaîl Hemê beşdarî di navnûçeyên Arkê de bû û got ji bilî avakirina her du komîtên navbûrî wê pirsên hilbijartinên got tevdem dixwaze li Cezîrê encam bide bê gengeşekirin. Belê di her du civînê bûrî dime gengeşekirin û civata yekemîn jî dime gengeşekir û hirek tûjî jî di civatê de axafirê çêbû dihat got civata me rawistiyan têk here ji bo wê me civata du da jî tekez kir got ew mijarê me xistibûn cedwel emel di lîsta kar di gerek paşguh nebe soz dabûn me di civata çû hirek soz wê bersiv erênî bir ser wan mijara. Di roja pênşema bûrî de lêvegera siyasiya Kurd li Rojavayê Kurdistanê li ofîsa Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ya bajarê Qamişlo civiya bû û sîstema bingehîn ya lêvegerê bejrand û avakirina her du komîtên hemwarkirina girêbesta Rêveberiya Xweser û ya leşkeriya hevbeş ji bo civîna îro pênşemê paşxistibûn.